Entegrasyona li Rojava şadiye manap. Wekî gelek têgihan, têgiha entegrasyonê bi rêbertiyê ket Rojava me. Berî wê entegrasyon wekî têgih ne di Rojava me de bû. Ya rastir heta niha me entegrasyon bi awayê ku pergala serdestpêkanê bû û bi me da bû fêm kirin dinirxand. Em bi vê bîrxistinê dixwazin bêjin çi? Em dixwazin bêjin ger em ê entegrasyona li Rojava an jî entegrasyona li çar parçeyên Kurdistanê binirxînin, divê em fêm bikin ka rêbertî bi têgiha entegrasyonê çi qes dike. Lewra rêbertî têgih xist Rojava me. Lewra em ji dîrokek dirêj dizanin ku rêbertî giringiyeke mezin dide têgihan. Wekî ku serdestan bi serweriya hişmendiya xwe pêkaniye û li me jî ferz kiriye mêze nake. Rêbertî gotinê ji qalibên ku di herka dîrokê de serdestan li dorê bilind kiriye derdixe. Ji toz, qirêj û darazên serdestan paqij dike, têgihê, wateyê û çavkaniya ku jê derketiye dikêne hev. Ev çavkanî bi giranî xwezeya civakê û civaka komînal ku li dora jinan pêk hatiye. Em hemû têgihan li vir nikarin rêz bikin lê em dikarin wek mînak bêjin. Neteweya demokratîk, xweseriya demokratîk, polîtîka, jim, demokrasî, xweparastin têgihên wisan e. Ger em bînin bîra xwe em ê bibînin ku me berê li van têgihan wisa mêze nedikir. Loma li dervê yên ku dijminatiyekê qestî dikin, bi qestî dixwazin hiş û mejiyê civakê tev li hev bikin jî, gelek kesên ku gotin û tespîtên rêbertî baş fêm nakin, wekî ku pergalê heta îro hînê wan kiriye fêm dikin jî hene. Loma em dibêjin ger îro gotin, tespît û beregehên rêbertî ji aliyê gelê Kurd, dostên gelê Kurd û mirovayiyê ve nayên fêm kirin, berpirsiyar, heval û şopdarên rêbertî ne. Lewra ew 27 salin dibin tercîdeke bêhem pade ye. Yên ku divê wî û fikrên wî bidin nasîn hevalên wî ne. Hevaltiya nebes a ku ji kompleya navdewletî vir ve tê ziman jî ev e. Nexwe me hîn baş derbas nekiriye. Ev jî mijareke dêgehiştinê gelpêşiya hevreyan e. Îcar em dîsa werin ser gotina entegrasyonê. Heta ku rêbertî entegrasyonê pêşkeş nekiribû, me pênaseyê li gor serdestên Ewropa dizanibû. Yên ku diçûn Ewropayê, ji bo ku tev li pergala wan bibin pêvajoyek dijiyan. Ji wê re jî dihat gotin entegrasyon. Belkî serdestên Ewropî bi tevayî Kurd bûn, Tirk bûn, Ereb bûn an jî çandeke din înkar nedikirin, li hêdî di nav pergala xwe de nirxdarazên xwe de dihelandin. Lewra parastineke wan a cuda, vîneke wan a ku bixwazin yên hember nas bikin tune bû. Yên serwer heta yên serdest hebûn û yên ku tevlê wan dibûn hebûn. Loma entegrasyon awayekî tevlêbûna yekalî û radestî bû. Gelo entegrasyona demokratîk a ku rêbertî qal dike û niha li Rojava aj dide çawa ye? Em qala entegrasyona demokratîk dikin. Ango em qala dewlet demokrasiyê dikin. Li vê derê tevlêbûna yekalî tune ye. Vîna hev, mafên hev naskirin û tevlêbûna hevpar heye. Ew wekî diyalektika dualî ya avakar e. Her du alî hev tune nakin, an jî yek tevliyadin nabe. Her du alî vîna hev, mafên hev, hebûna hev nas dikin. Hevpariyek derdikeve holê. Di wateyekê de hebûneke nû jî derdikeve holê. Bêşik kesek vê bi xêra xwe nake. Serdest qet nakin. Ji ber ku yê hember bibin nexistine, zora hev nebirine, êdî heta radeyekê fêm kirine ku di jîtî bi tenê dide wendakirin, hem jî bi her du aliyan dide wendakirin. Loma naskirina vîna hev jî neveger dibe. Dibe ku hinek di vê rewşê de jî bixwazin lîstikan bilîzin û bixwazin vîna gelê Kurd nas nekin. Lê ji xwe ji ber ku gelê Kurd bibin neketiye, yên hember nikaribûne vîna gelê Kurd tune bikin, entegrasyona demokratîk hatiye rojevê û gengaz bûye. Ango ji xwe divê gelê Kurd ji vê şûn de jî bêparastin nebe û vîna xwe radestê ti kesî neke. Belkî tişta ku gelê Kurd jî gelên din ên dinyayê hemû mirovatî fêm bike ya bingehîn jî ev e. Gul jî bêstirî bêparastin nabe, heyîn jî, xwebûn jî bes bi xweparastinê gengazin.